Îro em wek şervanên YPC'ê em eniya herî pêş da li Dêrzorê de cih digirin. Hemû rolê YPC'ê meselen erkê ser milê me taybet di Dêrzorê de wek jin parastina yê herî mezin niku li hember DAIŞ'ê û faşîzmê a 5000 sal li ser jinê dayî meşandin û dêşên di tarîtê jinê tune bikin û jinê bifatisînin. Ama gerçekten jinê vala derxist ew tişta. Ev 5000 sal meselen ev zihniyet ki wisa pergalekî wisa di ser jinê didin meşandin tebe dêrî de ev tişta da xiyankirin yanê. Me jinê mesela dêrî dîtin yanê. Me jinê wa dîtin bi çi rojê bi bi kêlî kêlî bi rû bi rû mesela bi bi îşkence re dihatin naskirin yanê. Di bin wê çarşevê tarî de didin ser rûyê xwe mesela bila rûyê xwe jî nîşan nedidan yanê. Yani em dixwazin hinekî mila ew rûyê xwe derbixin yanê ew rûyê xwe mesela wek jinekî wisa bi serbilind yani bi bi hêzekî pir mezin gerek bidî xuyankirin yanê. Ew xwesteka me jî ew hewldanê me jî rastî jî em vê tiştine di wê tarîtiyê de mesela wê binê çarşefê de jiyan dikin em wan derbixin yanê. Di qefeskî wisa de jiyan dikin nika derdorê xwe mêze bikin pêşketinê heyî nabînin yanê. Tenê çi dibînin mesela tenê bin sîstema zilam de xwe wisa dibînin xwe wisa hîs dikin xwe biçûk dibînin yanê. Wek din tişkî dîtir nabînin yanê. Ama ji bo wê jî mesela ev 8 adarê rastî taybet taybet ji bo hemû jina ye û taybet ji bo taybet bo jinê Dêrzorê de jiyan dikin ê herî girîng ji bo jinê Dêrzorê na. Em rastî wan xelas bikin yanê. Ne tenê 8 adarê di tevayên rojan her deqe her kêlî taybet di şexsê jinê Dêrzorê de ji bo tevayî jinên cîhanê em bikin rojê azad, bikin rojê serkeftî, bikin rojê destkeftinê heyî ji bo tevayî jinan em 8 adarê hemû pêroz dikin. Weke endamên YPJ'ê bo vê hemlê bi xwe bo me pir serkeftî bû. Ji ber ku di şexsê YPJ'ê de hêviya jinên cîhanê her ku roj diçe mezintir dibe. Ji bo nê jî di vê salê de tenekirina DAIŞ'ê bi xwe ji bona me weke 8 adarê pîrozkirin rojekê pir bi girîng e. Weke her salekê ku mirov bêje 8 adarê mirov pîroz bike ne weke îsal bû. Ji ber ku îsal bi pîrozkirina 8 adarê re tenekirina DAIŞ'ê jî jî pêş dikeve û ji bo nê jî weke jin pêwîst e mirov hîn pitir bi hêza ku hey îrada ku hey derxîne holê. Eger ku jin weke şexs îrada wê derbikeve holê wê ti dijminekî weke DAIŞ nekare pergala xwe bikaribe li ser jin bide rûnişkandinê. 8 adarê bi encamê têkoşîna hemû jinên cîhanê hate avakirinê û ji bona wê jî 8 adarê rojekê roja jinan nên cîhanê ye. Û ji bona wê jî her 8 adarê bi serkeftî tê pîrozkirinê. Ji bona weke jin yekbûnekê pir mezin em bidin avakirinê, pêwîst e li her deverekê têkoşînekê mezin bê meşandinê. Eger ku têkoşînekê neyê meşandinê yekbûnek jî neyê avakirinê. Ji bona wê jî têkoşîn pêwîst e û ji bona ku yekbûnekê em bikaribin bidin avakirinê. Ji ber ku yekbûna jin jin mirov dibe serkeftinê. Wisa 8 adarê jî wisa nêz dibe û taybet rastiyên pir kêfxweş in di tunekirina DAIŞ'ê de wisa me cih girt. Ji ber DAIŞ tenê ne wisa tu bêjî hanî milê eskerî de wisa ser jinê wisa dext çêdikir. Ev sîstema ku hanî bi salan e berê de dihate meşandin taybet ew jinê di fabrîka de dihatin şewitandin ev sîstema înakê berdewama eynî vê sîstemê eynî zîhniyetê îfade dike. Em jî weke hani şopdarê hem jinê ku hatine şewitandin hem jî hevalê me yê şehîd em hêja jî di wê ewê din em şopdarê wan nekêne heta dawiyê jî em ê hemberî va zîhniyeta em ê tekoşîna xwe wisa berdevam bikin. Taybet yani milê Şengalê milê Kobanê di van mila de jinê jin dihatin revandin û dihatin firotin û dikirine malê ewêdiyê de yê qirêjayiyê de û min got ya hemberî vênakê jî ancak jin wisa karîbê serî rakê û berxwe bidê berxwe dayînekî çêbikê. Rastî em pir kêfxweş in yani weke niha em Dêrazorê wisa parastinê de ne yani em parastin dikin yani em pir kêfxweş in û em rastî em em ketine vê ferqê de tu çiqasî tu berxwe bidê tu berxwedayînekî bidê tê encamê nakê bibînî encamê nakê pîroz tê bibînî. Belkî wisa 8 adarê jî wisa nêz dibe 8 adarê nêz dibe yani 365 hani pênc roj di dinyayê de hene. Bes rojek tenê ji bo jina tê pîrozkirin. Ama em di vê hêviyê de ne, em di vê baweriyê de ne. Ne tenê rojek, wê hemû rojane ê bibin rojê jinê yanî. Em niha wek jinên şoreşger vê derê erkê me sereke jî ev e ku em bikaribin mafê jinan biparêzin. Yanî dibêjin ku her tişt destê jinê hatiye avakirin ama di roja îro de jî maf di jinê re nehatiye dayîne. Di roja îro di tunekirina DAIŞ'ê jî em wê hêvê de ne ku jin her jinek êdî mafê xwe bistîne, bikaribe ku azad jiyan bike. Li ser vî esasî di pîrozbahiya heştê Adarê de em vê pîrozbahiya vê cejnê em diyarî hemû jinên cîhanê dikin û taybet jinên şoreşger ji bo ji bo bikaribin daha bêtir wek jin tevgerandin bê çêkirin û herî zêde jî em diyarî hevalên kesayetên xwe şopdar diyarê Avesta û Arînan dikin. Li ser vî esasî em pîroz dikin.